Guhdar û bînerên me wekû me behs kirî ku îro heşt sal li ser komkujiya bajarê Amûdê re derbas dibin ku li ser destê çekdarên PYD hate encamdan û di encamê de şeş welatiyên bajarê Amûdê şehîd ketin. Da ku em bêhtir gotobêjî û şiroveyan bizanibin li ser vê mijarê zinha berê xwe bidim mêvana xwe Esmahan Dawûd endama nûneratiya ENKSê li Herêma Kurdistanê. Esmahan Xan hevdema te baş be gelek spas ku tu mêvana me yê îro li stûdyoya Rêbaz. Destpêkê de tu wekû keça bajarê Amûdê çawa vê rojê, roja komkujiya bajarê Amûdê çawa li bîra xwe tîne? Belê ji xwe spas ji bo we û ji bo temeşevanê we. Bi rastî ev çend rojên ku di vê mehê de rojên xemgîn in bi ser miletê Kurd de derbas dibin, rojên reş in. Berî çend roja ji xwe bîranîna komkujiya Kobanê bû a bi destê terorê DAIŞ'ê hat bi cîbicîkirin û bi alîkariya Hinek Kurdên xayîn ê ku girê ji wan re vekirin û wan derbas kirin û komkujiya ecêb ji bo xelkê Kobanê venegerin warê xwe û îro mixabin komkujiya bîranîna komkujiya Amûdê ye a ku bi destê PYD'ê bû bi bi yanî bi îtîrafa mutehedanî ê berdevkê ê yek yekînên parestiran gel ê ku par eyn wek vî çaxî piştî ku gilejnak çêkiribûn elasa ji bo tehqîqê derket û lîborîn ji xelkê ji malbatê şehîda xwest got no ev bûyeraya me kiriye leşkerê me kirinin xeletek mezin bû em dawa lîborînê dikin lê malbatê şehîda bi vê tenê qayîl nebûn mixabin bi dilekî cemidî xortên Amûdê kuştin û bi dehan wê şevahanê xelk girtin û Amûdê dorpêç kirin û camî girtin û nehiştin heta xelk şehîdê xwe zarokê xwe veşêrin. Rojek gelkî zehmet di ser xelkê Amûdê re derbas bû, Amûdê vala kirin, hiştin wê şevê wê şevê û roja bi dû de êrîşî malê çalakvana kirin û bi dehan xelk xê xwe li sînora xist. Heta nehiştin êrîşî textora kirin, nehiştin xelk birîndarê xwe derman bikin, xel mecbûr bûn wan ser têla re avêtin Tirkî ê li wê dekê mirin. Hema yek ji wan nemaze ê ku Berzan Qerno pakrewan wextê ku meytî ji Tirkî anîn bi saeta wî ser riya Amûdê sekinandin nehiştin derbas kin digot nahêlin qebûl nakin ki malbata wî here pê re veşêre divê yek di do tenê pêr her pêr herin ser mezel û eyn wilo kirin nehiştin xelk bi şêweyekî wek şehî ji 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 pakrewana re lazim e çilo herin bên veşartin nehiştin wilo bibe Tiştekî gelekî xerab bi serê Amûdê kirin. Baş e Esmahan Xan, encamdana komkujiyên wisa li ser destê çekdarên PYD'ê ku ne bi tenê ev komkujî hatiye encamdan, komkujiya Til Xezale, Birc Ebdalo, Şêx Nehsane lê dikeve di xizmeta kî de û armanc ji van komkujiyan çi ye? Belê ji xwe di wê demê de pêşandan li hemû navçeyên Kurdî û Sûrî bi tevayî hebekê rawestiyabûn ji ber ew yanî Pîsbûna nîzam û xirabûna nîzam ku hingî xelk kuştin û xelk hel tirsandin di manatiqê kurdî de ve nemirî bû bi taybet Amûdê hîn pêşandan li dar bûn dijî rejîmê daxwaza rûxandina vê rejîmê dikirin. PYD bi îtîfaq bi nîzamê re piştî ku ev desthilat ji destê wê girt manatiqê kurdî komkujî bi cî anîn ji bo ku muzahara û pêşandana di hundirê navçeyê kurdî biçin. Yek ji wan Amûdê bû. Amûdê qebûl nekir serê xwe daxe ji rejîmê re ji roj roja xwe de û bi dehê cara pêkerê yanî du carî pêkerê ê Hafidil Esed anîne xwarê di hundirê Amûdê de mixabin bi destê Kurda bi pîlanek bi nîzamê re wek fitnakê hiştin xelkê Amûdê xort di hundirê Amûdê de nehiştin ev komkujiya Amûdê cîbicî kirin ji bo xelkê Amûdê ji xortê wê jê derkevin û van pêşandana bisekin û armanca wan bi cî hat. Hiştin xelkê Amûdê xortê wan giştik derbider bûn, bi çola ketin, ê bi sînora xwe xistin, ê çûn Ewropa, ê di behra difetisîn. Gelek tade gihandin wan bi pîlanek bû û mixabin malbatê şehîda heta niha berdewam in ser daxwazê xwe hîn ji PYD'ê divê cî bi cî bibin. Baş e Esmahan Xan berî ku em derbas bin doseya danpêdana YPG'ê bi vê komkujiyê û şert û mercên malbatên şehîdan, Bila ez pirsa vê yekê bikim. Tu çawa danpêdana YPG'ê bi tenê bi komkujiya Amûdê şirove dike, di heman demê de ta niha hîn danpêdan ne bi komkujiya Til Xezal û ne jî bi Şêx Nesan û komkujiyên din danpêdan nekiriye? Mane her hinek hucetê wan hene. Meselen ê Til Xezalê dibêjin û heşîş çandibûn, niza çilo kiribûn, dimînî komkujî. Dimînin di heqê mafê miletê Kurd de, dimînin ji bo ku menatiqê Kurdî vala bikin. A Amûdê hingî dextek ecêb bû. Di van hîwaratê ku di orta meclisê de, di orta PYD'ê de dest pê kirin, hingî daxwaz kirin divê hûn îtîrafê bi komkujiya bikin. Wek destpêkê îtîraf bi komkujiya Amûdê kirin û divê dext li wan bibe îtîrafê bi hemû komkujiyê ku li hundirê navçeyê Kurd heqê Kurda dikirinin û xelkê ne ne komkujî tenê bi dehan hinek xelk jî hatinin kuştin ne bedîn kes nizane bê bê kê kuştinê bes em zanin pê destê PYD'ê hatinin kuştin yanî ev divê lîkolîn divê lejne lejna tehqîqek Kurdî çêbibe wek malbatê şehîda xwestinin û divê lîkolîn çêbibe û nas bikin bê kê kuştin û çi armancê wan ji bo çi kuştinê. Ji xwe ew ême yek jî armanca wan li cem me merûf e ji bo navçeyê kurdî vala bike ji xelkê wê, ji bo demografiya bajar biguhere, ji bo miletê kurd seriyê wî daxîne, bitirsîne. Lê divê divê bimîne lejnak duwelî, lejnak tehqîqê duwelî çê bibe, di van komkujiya de tehqîqê bike çima, çilo, kê wilo kir, çawa çê bû. Baş e, malbatên şehîdên komkujiya Amûdê hejmarek şert û mercan danîn mîna dadgehkirina serkirdeyên siyasî yên ku ev biryar dayîn, dadgehkirina serkirdeyên leşkerî yên ku bi vê tawanê rabûn û hejmarek şertek mercek dî jî heye ew jî daxwaza lêborînê li ser ragihandinê. Ev şert û merc gihiştin ku derê û ji ber çê di bersiv nehat. Bi rastî ji xwe parok vî salî lejnak çêkiribûn ji mubadarak ji xeyrîna çêkiribûn ji xelkên Amûdê û li ser wê mubaderê ew berdevkê ê parastina gel îtîraf pê kir lê piştî ku malbatê şehîda ev şert û mercê xwe destnîşan kirin û berî wê jî piştî komkujiya Amûdê bi heft meha jî eyn nefsa va şert û merca radestî cihên ê ê Ê ji wan re lazim ê ku daxwaz dikirin ê Heyatê Hiqûq El Însan gotin ev şert û mercên me yê lê mixabin heta niha PYD'ê yek şert û merc jî ji wan ji malbatê şehîda re cîbicî nekirinin û malbatê şehîda jî heta niha hîn dil bi kul in, dil bi êş in, dixwazin dilê wan rehet. Şert û mercên malbatên şehîdan cî nekirine. Ê qiyadînin wan in, qiyadiyê siyasî, qiyadiyê wan ê siyasî û ê eskerî Ev ev çike zanin bêkînin divê malbatê şehîda daxwaza dadgehkirina wan dikin wan biaqibînin wan dadgeh bikin bê ji bo çûlo kirinin ê xuyayî biryar ji wan zehmetir e nikarin cî bi cî bikin nikarin metalibê şehîda cî bi cî bikin ji ber wilo bi rastî di vê wextê de em em wek Nûnertiya Herêma Kurdistanê em daxwaz dikin ji rêxistinên mafên navdewletî. Ê hiqûqul însan ê ku îhtîmamê bi van mewadîa dikin û bimînin reşt li ser şopandina van mecazirê ku di heqê miletê Kurd çêdibin û çima çêbûn û çi armancê wan e û çi kesê ku gulo kirî bê dadgehkirin û em daxwaz dikin ji ji Umam Mutehîde û ev duwelên ê ku zilhêz di hundirê Sûriyê de gizûtirîn wext Çareseriyekê ji wed'ê Sûriyê re bibînin ku wed'ê Kurdî jî di hundirê çareseriyê di hundirê çareseriya Sûrî de cîbicî bibe, mafê miletê Kurd di hundirê destûra Sûrî de biçespînin. Ji bo miletê Kurd ji van mecazira ev mecazirê bêserûber dirin, em nas nakin bê kê wilo kiriye û çi armancê wan e û ji bo çi wilo kirinin gerek cîbicî bin ji bo malbatê şehîda miletê Kurd dilê wan rehet bibe, bireyihin, nas bikin û ev mucrimana ev ev pîsana gihan heqê xwe û Piçek heqê wan giha wan. Malbatê şehîda dawa pera nakin. Dawa dawa tiştekî qanûnî dikin. Dibêjin inu talema PYD xwe dibîne desthilat. Heyatê wênî qanûnî henin. Heyatê wênî niyabê amê heye. Bera lîkolînê bike van qiyadiyê xwe nî siyasî ê gi biryar dane. Qiyadatê xwe ne eskerî ê gi cîbicî kirine. Û lîborînekê ji xelkê Amûdê bixwazin tiştekî zehmet nexwestine yanî. Wextê gi dilê van malbatê şehîda rehet bikin û xweş bikin û bihêlin bihisinin û gihan heqekî xwe. Baş e hûn wekû enekesê aliyek in ji danûstand an ji proseya danûstandinê li gel aliyê PYNK'ê û wekû em dizanin ku PYD jî partiyeke sereke di PYNK'ê de. Eger heye di pêşerojê de hûn van mijaran, van komkujiyan li gel aliyên din yên danûstandkar gotûbêj bikin? Berê ji xwe hatine gotûbêjkirin di wextê di bidayeta hîwarata de ev komkujiyê ku we cîbicî ê ku hûn We îtîraf bi wan kirî, hinek we îtîraf bi wan nekirî. Ji xwe divê hûn îtîraf bikin, divê hûn lîborînê ji xelkê bixwazin, divê hûn wan tawîd bikin, madî bi manewî, wek ana got malbatê şehîda gotine divê. Bersiva wan ji we re çi ye? Hinek jê ji xwe îtîraf pê nakin dibê ne mewlûd hinek jê hicetê wan hene yek jî a Amûdê bû îtîraf pê kirin û di fikra wan de ino wê pera qane bibin pera bidin xelkê xelkê pê razî bikin lê mixabin yanî malbatê şehîda qane nebûn bi pera daxwazin tiştin esayî qanûnî kirin ji bo dilê wan rehet bibe û ev ev ne îtîrafa PYD ev got tiştê got armanc tiştê xelkê bi cî bi cî nake tehdê li van hiwarata dike li van mufawedata dike nahê li bigihên serî wek wan şert û mercê din ê got ezmûna got ene kesê xwestî got cî bi cî bibe ji bo ev mufewedatana dest pê bikin ji xwe em zanin ev mufewedatana vê fetrê sekinê ne lê ev jî dimînin nakokî di nav wan nakokê got gi PYD dike asteng di wecihê mufewedata de got bigihên serî gi miletê Kurd hundirê navçeyê Kurdî de hebkî rehet bibe gi ev yekîtiyaya ev hîwaratana bigihiyana serî wê miletê Kurd hebkî rehet biba bibana yek deng yek helwest zanîbana karîbana mafê xwe di hundirê destûra Sûrî de bi xurttirîn deng cîbicî kiribana lê mixabin PYD berdewam berdewam ji roja ke destpêkê de heta niha dibi rêgir di ber cîbicîkirina mafê miletê Kurd di hemû derê de di hemû warî de di hemû mutemerata û ciha de. Baş e gelek spas ji bo mêvana min Esmehan Dawûd endama nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê tu mêvana min bûyî. Zor spas.